Guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM siba we bi xêr û xweşî be. Beşê xwe yê ji hevpeyvînî ji Gulava Sibehê didine destpêkirin. Em behsa mijara parastina zeviyên çandiniyê bo îsal 2023 bikin ku Rêveberiya Xweser ya Herêma Cizîrê komîteyeke rewşa awarte an komîteyeke parastina zeviyên çandiniyê damezirandiye ku ji gelek sazî û desteyên Rêveberiya Xweser pêk tê. Ji bo zêdetir agahî û zanyarî derbarê vê komîteyê de ka wê karê wê bi çi rengî be, Birêz Silêman Ereb, Hevserokê Desteya Rêveberiyên Xwecihî û Ekolojîk ya Rêveberiya Xweser li Herêma Cizîrê, her wiha endamê Komîta Parastina Zeviyên Çandiniyê 2023 li studyoya mêvanê me ye. Roj baş. Roj baş. Gelekî spas. Gelek spas bo hezirbûna we û amadebûna we. Birêz Silêman destpêkê behsa damezrandina vê komîteyê bikin wê karê wê bi çi rengî be? Berî her tiştî roj baş ji bo we û guhdaran. Gelekî spas ku em îro li vê derê bi hev dû re ne. Rast e yanî ev komîte ji ber zeviyê îsal yê çandiniyê êdî bûye dema wê ne. Ji bo parastina hemû zeviyên ku di herêma me de heye, herêma me herêmekî Zîraî ya me gelek mesahatên berfereh yên zeviya hene dema ku digihê dema ku hişk dibê êdî pêwîstiya wê nake bi parastinê heye xeteriya agir û şewatê heye. Ji bo wêna Rêveberiya Xweser bi giştî komîteyekî ser asta Bakurrojhilatê Sûrî Ragihand ku li her herêmekî komîteyekî taybet di vî derbarî de were avakirin. Berî çend rojan me jî li vê derê li Herêma Cezîrê me civîna xwe li dar xist ser asta Encûmena Cîbicîkar ya Herêma Cezîrê. Di nav de jî gelek saziyên peywendîdar û deste hebûn. Yanî di asta Encûmena Cîbicîkar de Desteya Zîraetê ya Aborî ya Şaredariyan û hêzên leşkerî û yên parastina civakî û Yekîtiya Cotkaran û Desteya Ciwanan Rêvebiriya Mehrûqata ya Sûtemeniyê û her du meclisên kantonan Hesekê û Qamişlo me civînekî berfireh li dar xist. Tê naskirin ku yanî îsal barana me axirî û êdî di biharî de baranekî baş barî û yanî xêrek di herêma me de çêbû. Gelek însan yanî em karin bêjin nisbetekî gelekî bilind ji civaka me li bendê ya ku ev zevî bigihin û bibe rizqekî baş ji bo wan e. Ji wê xatirê ku em karibin biparêzin me nîqaşekî berfireh da meşandin. Taban Salê çûyî berî niha salên zehmet ser me re derbas bûn. Di vî derbarî de agirên giran hatin çêkirin û bi gelek xisarê mezin li gelê me û li rêveberiya me bû û her kes zanî ku çend salên derbas bûyî salên ziwayiyê bûn yanî baran nedibarî genim kêm bû ce kêm bû û ji bo wê Giring e ku em tiştên niha li ber destê me wekî semyanekî giştî, wekî malekî giştî ji bo gel em em biparêzin û ev nakê erkekî rêveberiya xweser e. Her wiha tê naskirin ku yanî di herêmê de rêveberiya xweser rêveberiyekî nû ye. Li derdorê gelek tehdîd û gelek êrîş li ser hene, taybet ji aliyê dewleta dagirker ya Tirka ve. Ji aliyê şaneyên DAIŞ'ê ve, ji aliyê gelek kesê tundrew ê ku dixwazin ev herem yanî rehetî û aramiyekî jiyan neke, ambargo dideynin, êrîş dikin, tehdîd dikin û mabera li pêşiya me wekî rêvebirî, li pêşiya gelê me digirin bi armanca ku em li vê derê zehmetiya bikişênin di aliyê aborî de zextên giştî li ser me werine kirin. Ji bo wê metirsiyê me hene bi rastî yanî metirsî hene ku bi zanebûn jî agir werine pêxistin, ev zevî werine şewitandin heger bi rê û rêbazên cuda bê, di aliyê sînor de bê wala di aliyê şaneyên ku kesê wana kê hene. Di vir de metirsiyê me hene bi rastî. Ji bo wê. Me di civîna xwe de hewl da ku em va mijara hemû nîqaş bikin û em ji bo xatirê parastinê çi lazim e pêwîst e em bikine. Ji bo wê di civînê de hat biryargirtin ku komîte ser asta hereman kantonan çêbin, yanî kantona Qamişlo, kantona Hesekê, meclisê kantonan û hemû kesên, hemû sazî û dezgehên peywendîdar ê vî karî ev mijar werê nîqaşkirin û tiştê lazim di derbarê wê de werê kirinê. Yanî taban her milekî rêvebiriyê wê Bi erkê ku werê ser milê wê nake bi şêwazê tê xwestin wê werê belavkirin. Taban wê komîte çêbin. Em bijinê de komîtê herema yan jî yên bajara yanî li her bajarekî bi serperiştiya meclisê bajêr di nav de şaredarî, di nav de zîraat, di nav de komîn, di nav de meclis, di nav de hemû hêzên saziyên me yê li wê dir heyî mesela erka xwe parast erka Ev bibirin hêzên parastina civakî û hêzên leşkerî û asayîş di nav de hemû sazî di nav de cihê xwe bigirin bi şêwazekî 24 saet wê nobet bigirin û amade bin ji her bûyerekî ku xeteriyê li ser zeviyê me çêbike. Baş e, komîteyên we wê çavdêriyê jî bikin, ne tenê di dema rewşên awarte wê alîkariyê pêşkêş bikin. Werînên sereke bêne parastin? Ez dixwazim yanî plana ku em dixwazin bidine meşandin bi çi stratejiyê tê meşandin. Niha wekî armanc gerek em nehêlin agir çêbibe. Belê. Ev gava yanî nerîna me yê sereke ye. Ji bo agir çênebe çi lazim e em bikin. Ku agir çêbû ew ê demê dibê tiştekî dîtir dîsa jî em ê amadekariyê me hebin Xwedê neke gir agir çêbibe. Lê ji bo agir çênebe taybet em bêjin ji bo em miletê xwe şiyar bikin. Her kesî ku ne di giraniya vê xeteriyê de ye em bal awa bikişêne ser. Di aliyê ragihandinê de em vê bidine pêş. Her kesî niha jî ev amadebûna me li vir di vî derbarî de ye ku miletê me hemû şiyar bê, zanibê xeteriya kî mezin heye heger agirek xwedênekê çêbû ji cixareyekî bê, ji seyareyekî bê, ji hesadeyekî bê, ji traktorekê bê, ji kehrebeyekî bê yanî hemû musebîbat ê ku muhtemel e ku agir bidine çêkirin em wê nakê em wê nakê şiyarî bidin. Di alî îlamî de em bidine pêş, em lewhatê îlanî çêbikin ser televîzyona û ser dezgehê ragihandinê. Bi giştî em bala milet bikişênin ku ji niha yanî nihayî nebûye wext ji niha û demeke dîtir dema ku hema pileya germahiyê zêde bibe wê wê zevî ziwa bibin. Em vê nakê wekî esas em em bigirin û em bidine pêş. Wekî dîtir hinek tiştê lazim e heye em bikin hene ku em nehêlin agir çêbibe. Yanî berî niha me li derdora riya mesela me me derman direşand. Rêvebirî derman direşand ji bo ew geye derdorê mezin nebe nebe yanî ew kî zemînekî ji bo agir. Lê mixabin îsal taban ne ku mixabin baş bû baran hat dawî de biharî de lê rêvebirê negihaşt ku seytarê li ser wa geyayê derdora riya bike. Niha em mecbûr in em bi şêwazekî dîtir vî geyayê rakin yanî bi kirê dera bê bi aliyatê belediya bê bi şêwazê cuda em hewl bidin em derdorê riyê xwe em em paqij bikin ji bo heger agirek jî nêzîk çêbû negihêje zeviya û mezin nebe. Wekî dîtir karê ku dîse gerek agir çênebe mesela em îtfaiyata li herêmê belav bikin. Qezda me jê îtfaiyatê biçûçik. Niha îtfaiye mezin ji bo ê agirek eger xwedê neke çêbû. Welakin zîraetê de gelek îtfaî bi seda îtfaî hene, îtfaiyê biçûçik in. Têne belavkirin li ser Komîteyê Çandiniyê û Komîteyê me yê Rewşa Awarte li her heremekê agir agirek çûçik rû da da zû karibin dest deyne ser û bitafênin. Di vir de. Terxîsa ku hemû mijarên karên ku di nava mûsim de bibe meselen derasê ku diçinine traktor in, aliyatê ku di herêmê de kar bikin. Yanî taybet em bêjin ji bo xatirê derasa û hesada gerek etfaî pê re hebe. Heger etfaî pê re tune bê em terxîsê nadin. Yanî ji bo ku em mijarê muşkile dernekevin gereka mazota baş ji bo wanakê were peyda kirin. Dema mazot ne baş bê muherikê hesadê ê derasê agir derdixê mumkin e bibe sebeb ku agirek çêbibe di wî zevî de û bi wî şêwazî yanî. Ji hemû mila ve hewldanê me hene ku em em nehêlin ku muhtemela agirek çêbibe. Wekî dîtir taban di derbarê tewîyê de jî ez dixwazim tiştekî bêjim bibûrin gerek min dest pê kir jî gotibana niha di hemû komîna de di hemû herêma de wê wê civîn werine lidarxistin. Yanî di nerîna me de wekî rêveberiya xweser ji ber hêza me yê esasî civaka milet e yanî ne dewlet e, ne rêvebirî ye, ne muessesatê resmî ne. Milet û civak bihêztir in. Ji bo wê rola we esasî ye di parastina zeviya de, di baldarbûnê de ku nehêlin agir çêbibin. Ji bo wê Ev wek hemleyên hişyarîkirinê bin. Bêguman a hemleyên hişyariyê wê civînên li her derî werine çêkirin. Ku gereka milet bi xwe zeviyê xwe biparêzê. Bi rastî ez dixwazim tiştekî bêjim niha dema ku tiştek bibe taybet bi yê civakê yê gund yê malekê tu dibînê çiqasî diparêzê yanî pinek şebeşekî diçênê jî diparêzê çend şitlê bajana diçênê diparêzê yanî xwedî lê derdikevê nahêlê derman dike diparêzê nahêlê heywan bixwin. Ê zeviyê me bi mesahatê gelekî mezin mesela em bînin û li qasî milet ne coşa ji bo parastina wê karin rolekî bileyzin komîtê komîta de beşdar bibin munawebata bikin li serê zeviyê xwe konekî 10 roja 15 roja deynin ne şaşe yanî ji wî xatirê erê rêvebiriyê bikin rêvebirî û milet bi hevdû re em ê karbin em hemû zeviyê xwe em em biparêzin yanî bi vî şêwazî gelekî giring e ku miletê me zanibê ji ber Bi rastî jî mûsimekî niha li ber destê me ye, em karin bêjin ji bo milet rizqekî baş e û ji bo rêveberiya xweser jî îktîfaekî giring e yanî. Mesela her sê salî çûyî mişkila ard û genim li ba me çêbû yanî nan kete ha yanî nan kete xeteriyê de her rêveberiya xweser bi hewldanekî gelekî zehmet karîbû xwe bigihênê roja niha ino genim ê ku medûm e nanê ku medûm e li ber destê milet peyda kir û niha jî eger em êdî hesabekî xwe bikin ku em va zeviya bixine xizmeta hem milet kesê ê ku çandiye muwatin însanê me hem di xizmeta giştî de. Ev wekî giştî mijarên ku me xwest em niha ji bo me wekî pîlanekî ye ku em van mijara bikin. Yanî civîn ji komîna re, ji meclisê re, ji milet re û ji her kesê peywendîdar re û komîte rewşa awarte 24 saet hazir bê her rewşekî re mudaxile bike. Wekî dîtir heger xwedenekî agirek jî çêbû Yanî rêveberiya xwe ser bi hemû îmkaniyatê xwe wê wê hazir bê, xwe gorî wê amade bike. Taybet jî di aliyê em bêjin îtfaiyata de. Mesela niha îtfaî ya herî ku agirekî mezin jî eger muhtemel çêbibe bi tefênê ye. Niha li cem me di herêma Cezîrê de teqrîben nêzî 42 îtfaiye heye. Niha Yanî bêhtirê wê hazir in, hinek kêmasî mane em ê wê jî ser de timam bikin. Gereka hemû îtfaiyê me ji bo xatirê parastina mewsim hazir bin. Wê xetayeke wê jî hebe ji bo xatirê tedî yanî genim ziwabûna wê nake ji aliyê başûr de tê yanî bêhtir em her kes zanê ku li Şedadê li Mergeda Li Til Hemîs berî herêmê me yê yê bakur têna çinîn. Wê li wê derê pîlanekî me hebe ku em hewl bidin em îtfaiyatê xwe li nuqata belav bikin. Taban herêmên ku bêhtir tê de genim zêde ye yanî mesahatê fireh in yê ku avî ne meselen. Taban wê tensîq navbera saziya. navbera saziyên me de çêbe meselen Foca Îtfaê û Desteya Zîraetê li ku dirê lazim e em deynin ji bo xatirê muşkile jî çênebin meclis jî wê di nav de bê. Yanî ev nuqat hemû jî wê diyar bin û wê 24 saeta îtfaî li wê nuqtê wê munawib bê. Taban dera ku werê tehdîd kirin. Li vir taban licne jî munawib e û îtfaî jî bi taybet munawib e ji bo wêna minhelê lazim mesela ava lazim bi menahilê li herêmê de hemû jî ew jî amade ne. Ji bo wêna wê Vî şêwazî nuqat werine tehdîd kirin û 24 saeta heta ku mûsim xilas bê wê îtfaiyê me di rewşa amadebaşiyê de bin. Haziriyê me heta niha bi vî şêwazî ne yanî em ê ji bo xatirê her derfetekî ji bo em mal û milk û zeviyên miletê xwe biparêzin em ê ser kar bin. Te behsa ji xwe agirkujan kir, te got tenê 42 agirkuj di herêmê de hene û di xizmetê de bin. Salên borî belkî gazin hebûn ku agirkuj zû nagihêjin di vera şewatê yan cihê ku şewat lê çêbûyî. Hûn naramin hejmarê zêdetir bikin yan çi tedbîr divê em bidin rastandin? Niha hinek tedbîrê me hene ji bo xatirê heger cîran lazim bê meselen heger ne agirkuj bin ne îtfaî bin serî avê bin. Serî avê jî li cem me muesesatê avê de hene. Hewldanê me hene ku em wanakê jî em belav bikin. Lê yanî salê berê jî û niha jî em ê lîsteyekî telefona ya her herêmekî ya herêmên yanî ku yanî coğrafî coğrafya herêma Cezîrê bixatênê bi şekilekî kamil wê ji bo raya giştî jî werine belav kirin wê li ser lewhatan jî wê werine diyar kirin ê her herêmekî. Mesela em bêjin li Dêrikê telefona agirkujê yek du du ev in. Her kes jî wê bigirê û li ku dirê xwedînekê çêbû agirek wê wê telefonê re biştexilin 24 saeta xeta germ e yanî nayê girtin. Heger rexne jî hebin li ser nû wela em zû negihaştine yan jî ez karim bêjim sala çûyî belkî mewsim ne gelekî baş bû. Lê wekî parastina tiştê heyî jî serkeftinekî bû ji bo xatirê Komîtê Rewşê Awarte û Îtfaiya bi giştî yanî gelekî kêm bû mesahatê muqareneten bi sala 2019 yanî sala 2019 her kes zanê li wê salê de gelekî zehmet bû yanî agirên gelekî mezin çêbûn bi hezarê çuwala hatine şewitandin û insan jî tê de şehîd bûn yanî heta gihaşte insan nava agira de jiyana xwe ji dest danî yanî em înşallah tişkî bûyerê wilo ne rû nedin. Ji ber girêdayî rewşa hewayê jî dema ku ba û bê û û agir bê û ba dihêlê ku ku em mirov seytarê serê neke. Îsal yanî hinek tiştê dîtir jî hene gereka em balê bikişîne ser ji wê xatirê em nehêlin agir çêbibê. Niha meselen mesahatê heyî yê ku nehatine çandin. Ji bi têla ku ew geya bimîne yanî hewldanê me ji bo xatirê Yekîtiya Cotkaran û û meclisa jî hebû ku her kes bi bi lez herê wa rake yanî filehta wê erdî bike ji bo xatirê mesahat jî ev warine qutkirin. Agir hevdû nekişêne heger xwedê neke agir çêbû. Ev jî mijarekî gelekî muhim e. Te dî her kes zanê ku miletê me piranî yanî salikî diçênin yekî naçênin mesahat valayî dimênin em wa ra û muahil kin berî ku hişk bibin ew jî wê alîkariyekî ji bo xatirê rewşa awarteyan rê bike. Baş e. Ji xwe me behsa tedbîrên rêveberiya xweser kir û damezrandina vê komîteyê. Ji cotkaran çi tê xwestin taybet di vê demê de ew tedbîrên ku bisînin? Yanî cotkar jî ji xwe beşekî esasî ji vê komîtê ne yanî di nava wê de cî xwe digirin. Cotkar her cotkar kare zevî xwe biparêzê. Her cotkar gerek ew jî di amadebaşiyê de bê. Heger ne di komîtê de jî bê li herêma xwe de bi gelê derdora xwe wa şer bike, wa neke bi giraniyê bi wan bide naskirin û di Ji bo derasa û hesada wan a jî hişyar bin, karin bigirin meselen îtfaiya çûçik ji komîtê me ew jî alîkar bin di vî derbarî de. Yanî rola esasî gorî nerîna min ne rola rêveberiya xweser û aliya daye û dibêje wela ez ê qas tiştê ew bikim na. Heger em bêjin belkî 42 agirkujê me hene. Bi milyonan xwediyên zeviya hene. Ew qas ew hêzekî mezin e. Karin rolekî esasî bileyzin di di parastina zeviya de û weke min got yanî em sahetê ku ne ne çandina wana ke hilkin wana ke rakin ew jî derfetekî çêdibe. Riyê gunda heger ge derdorê hebin karin bi şêwazekî wî wî geyayî nakê rakin û ya esasî di Vê pêvajoyê de weya milet e yanî agir cixareyekî navêjin, agirê ku mumkin e çêbibe her kes baldar bê, hişyar bê. Em ê bi hev re înşallah karibin silametî derbas bikin. Baş e em behsa mijara tawîdê yan tawîzê bikin belkî ew berhemê îsal jî ne û zêde baş be heger em bikin hevrûkirin bi salên derbasbûyî re lê di plana we de weke komît Eger em bibêjin şewatên mezin xwedê neke çê bibin wê tu tawî ji bo cotkaran hebin gelo? Yanî wekî vê mijarê hîn nehatiye nîqaşkirin. Ji ber salên borî 2019 de tawîd hebûn ji bo Belê rast e yanî hewldan wê hebin heger xwedê neke çêbû wê demê îdî divegerehê teqdîratê wê demê ku Çiqas mirov kare bi tawîd bike, Rêveberiya Xweser di vî derbarî de berê jî kiriye û wê ekîd dîsa jî amade bê. Welakin halê hazir em tiştekî di vê mijarê de bêjin wê tune bê ji ber heta xwedênekê heger bûyerek çêbû meselen wekî ev meseleta ku ev li Zirgan û li Dirbêsiyê. Yanî teyrok hat miletê me li wê derê zehmetî yanî kişandin. Komîteyên me yê çandiniyê derketin qedirandin mesehat weda wedayê wî genimî jî qedirand. Yanî ji ber di demekî gelekî hestiyar de bû yanî Mesela cîna de gotin ev genim mumkîn e heger em av bidin baştir bibe hinekî derîn dan ji bo wan mazot hate teqdîm kirin ku karibin bêtir av bidin. Di vê mijarê de yanî ji ber hîn vekiriye ji nîqaşê re em nizanin mumkîn e baştir bibe mumkîn e xirabtir bibe ew wê demê çi çêbû ji bo wê demê em nîqaşê bêlin. Li gor şopandina û hevrêzkariya we bi Yekîtiyên Cotkaran re, Komîteyên Çandiniyê re îsal rêjeya zirara ku gihîştiye erdên çandiniyê ji xwe baran belkî dereng bariya lê ez bawerim wê berhemekî heger em bibêjin ne weke sala borî wê ne baş be. Tiştek li ber destê we heye eger hûn diyar bikin rêjeya zirarê ku gihîştiye erdên çandiniyê îsal? Yanî zirar bi xwe çêbû. Yanî ez bi xwe jî endezyarê çandiniyê me. Yanî belkî ez naşopênim nêzîk be lê yanî heyva ku nîvê nêzî deh heyva gelek herema de baran nebarî. Yanî di dema zivistanê de. Di vê demê de yanî bêguman zerar li ser zeviya çêbû û ne di asta ku tên xwestin de dipan. Gorî ku ez em dişopênin Di heremê de hinekî herem cev veqetandî bûne yanî mesela ji Dêrkê hetanî Tirbespiyê zeviya wan a ke di astekî baş de ne yanî ji ber baran xwe hinekî gihand ku nehêla zerarekî mezin çêbê piştî Tirbespiyê Qamişlo aliyê Hesekê û aliyê Derbêsiyê de yanî ne di astekî baştir de ye lê dîsa jî yanî em karin bêjin xwe gihandiye de li heqî bi erebî dibêjin. Wekî dîtir gelek zeviyên ku li cinûbin çê jî nebûn yanî ê çêbûyî jî gelekî yanî ne baş in yanî tevî ku vê dawiyê baran hat lê yanî di rewşa zîraetê de li wa herêma ferq dike ji ber ew zûtir diçênin ji herêmê me yê dîtir herêmê me yê bakur di axirê heta çênê ji ber zanin bihar muhtemelekî bêtir baran were zistan jî wilo li bendê dimênin lê herêmê başûr Ji ber zû dişênin ji wê wênakê zerer bêhtir li we here maç. Baş e. Gelek belkî niha vê mereq dikin birêz Silêman ku nirxê genim û ceh îsal wê bi çi qasî be? Nîqaşên we li ser vê xalê çi hene? Taban me jî di civîna xwe de ev mijar yanî wilo me anî ser ziman û ser rojevê welakin ji ber desteya me ya aborî û zîraetê Amadekarî xwe dike ji wê xatirê nirxê genim diyar bike. Ez nikarim niha tiştekî wekî reqem bêjim di vî derbarî de ji ber hîn tiştekî li ber destê me tune ye lê. Her kes jî dizanê, miletê me jî pêwîst e bizanibê ku yê me di nava rêveberiya xweser de em pişta xwe didine dîraseya ku teklîfa genim çi bûye, çi mesrefê muwatinê me muzarhê me kirine di derbarê zîraeta ku kiriye de yanî sema de, bidra, filahet e. Her kes dizanê bi rastî yanî mesarîfê îsal sala borî ser zîraetê giran bûn yanî yanî genim bizirê wê jî giran bû û tekalîfê wê nakê jî hebûn. Ji bo wê rêveberiya xweser hewl dide ku dîraseyekî zelalî çêbike û bêguman wê berhemê heyî dê ber çavê xwe û Mafê yê cotkar jî ev gelekî giring e yanî pêwîst e fêde bike. Ez bêjim çawa yanî mesela sala çûyî nirxekî gelekî baş bû. Yanî rêveberiya xweser di dinyayê de belkî yekem bû ku nirxê genim ji bo xwe da diyarkirin. Mesela kesekî cotkar kesekî ku li vê derê herêmê de jiyan dike ew nake bû pîvan ji bo wî Ku wela rêveberiya xwe ser nirxekî wiha dikirê hat ki şixulî yanî mesela hatê berfireh hatine çandin ji ber gotin wela rêveberiya xwe ser giringî dayê de. Ev mijarê giring in. Taban rêveberiya xwe ser niha wê ve qasta kalîfa dê wê wê bihesibênê wê astekî baş yanî hem çê rubhê jî em bare bi jê re dibêjin ê yê cotkar wê wê jî diyar bike wê gorî wê nake zarekê me ez bi xwe jî wekî kes ez bawer dikim wê rêveberiya xwe ser yanî wê wê muwatin wê felah wê razî bike wê sarekî baş bê înşallah. Baş e berî ez vê hevpeyvînê bi dawî bikim dixwazim hinekî derbasî mijara projeyên we weke desteya ekolojîk û rêveberiyên xwecihî li herêmê. Îsal wê çi nû hebe, çi jî ji van projeya hatiye pêkanîn eger em bibêjin yê xizmetguzarî mîna projeyên siftkirinê yan yê ronîkirinê jî bawer im li holê jî we projeyek hebû her wiha li derbasgeha bajarê Qamişlo jî projeyek we hebû. Em hinekî li ser van projeyan biaxivin. Rast e, yanî niha ji xwe bihar jî ber bi dawî ve diçe, me jî xwe hazir dikin ji bo xatirê Yanî werzê kar ê taybet projeyên yê salê yê şaredariya. Niha em karin bêjin serê 75% bêhtir proje li şaredariyana wê niha dest bi munaqesa û îlana projeyê xwe bikin ji bo em demekî nêzîk de em karibin va projeya pêk bênin û bixin xizmeta gel de. Taban bi seda projeyên ziftê ne, ê Hecer Mukeser in, ê ê Beqaya Riya ne, ê Sarfsahê ne, ê avê ne. Yanî karê şaredariya wê hema hema niha em karin bêjin wê wê dest pê bike. Ev di giştiyê de ji bo her şaredariyekî ez dibêjim. Wekî dîtir bêguman projeyên me yê sereke jî hene. Yanî Projeyên paqijiyê di bajarê Hesekê de projeya me ya miheta nîfayeta ew bi dawî dibe. Êdî em ê wê nakê jî hewl didin nava demekî kin de bixine tefîlê de. Her kes zanî bajarê Hesekê li derdora wê nakê gelekî wilo nîfayet û zibala kom dibin. Mekabatê eşwaî hene, seriya hene. Yanî mijarekî ne layîqî bajarekî me yê mezin e wekî bajarê Hesekê. Ji bo wê ev miheta niha teqrîben ber bi dawî ve diçe. Em ê wênakê ew projeyekî gelekî giring e. Wekî dîtir projeyê me yê Înara jî me bi dawî kirin. Yanî Înara Holê bû ew jî berî çend roja me xiste tefeîlê de ew jî ji bo wî bajarê Holê hêja bû ku ew proje pêş bikeve. Hem di aliyê aramî û istiqrarê de hem di aliyê xizmetê de ji bo wî milet. Wekî dîtir bêguman projeyê me yê Riya dimeşin. Yanî Projeya Riya Embara em karin bêjin di aliyê zemînê wê de xilas bûye heta Hecer û Keser jî xilas bûye pirê wê jî xilas bûne dimênê zift ji ber niha pileya germahiyê gereke bilindtir bibe heger bû werzê wê na ew jî wê bi xêr dest pê bike wê tu muşkile nebe înşallah vî mûsimî em ê wê riyê biqedênin wê bikeve xizmetê de. Wekî dîtir riyê me yî sereke jî projeyê me dewam dikin yanî riya Qamişlo Dêrikê dewam dikin. Sala çûyî me riya Amûdê Hesekê me xilas kiribû ziftê banketê wê nake îsal ew jî wê wê çêbibin. Yanî di giştî de projeyê me yê sereke di herêmê de gelek hene sal wê dest pê bikin hinek hene sala çûyî me dewam kiribû em ê hewl didin ku em îsal temam bikin. Gelek spas birêz Silêman Ereb, endamê Komîta Parastina Zeviyên Çandinê ya 2023 her wiha Hevserokê Desteya Rêveberiyên Xwecihî û Ekolojîk ya Herêma Cizîrê. Eger tiştek hebûn bixwazin li vê hevpeyvînê zêde bikin, gotinek dawî fermo. Gelekî spas. Bêguman ez dixwazim tekîd bikim ji bo gelê xwe ku em hemû bi yek destî em ji bo xatirê parastina mewsimê îsal, zeviyên îsal yên genim û yên ca em bi yek destî bi hevdu re em biparêzin, em karibin heta dawî înşallah em Ev zeviyên ku miletê me çavê wê li ser e, ku rizqê gelê me ye, em heta dawî bi hevdu re biparêzin. Gelek spas careke din guhdar û temaşevanên me. Piştî vê xelekê em berdewam dikin li gel we dûr neçin.